Belê temaşevanên hêja me vegerin ser babeta raporta salane ya rêxistina Human Rights Watch ku tê de behsa gelek beşan kiriye. Beşê bi taybet bi Sûriyê jî hebû ku behsa kiryarên rejîma Esed û kiryarên DAIŞ'ê û grûpên çekdarên opozisyona Sûriyê kiriye. Her wiha beşê taybet bi Rojavayê Kurdistanê jî ku behsa kiryarên PYD'ê jî di wî beşî de kiriye. Li ser vê raportê me biçim Parîsê li gel parêzer û mafnas Umran Mesûr. Mamoste dema te baş be. Mamoste Umran dema te baş be. Li ser raporta salane ya rêxistina Human Rights Watch ku tê de behsa gelek xalan kiriye, em ê ji beşê taybet bi Sûriyê dest pê bikin. Te ew beşê taybet bi Sûriyê çawa dît? Belê mamoste Emran, eger tu dengê min dibihîze, li ser raporta salane ya rêxistina Human Rights Watch li ser beşê taybet bi Sûriyê te ew beş çawa dît? Tu wek mafnas. Beşa Sûrî gelkî zor hatî ser ahlê Sûrî. Helbet ev şeş sal kuştin û û ev cerîmetê çêdibin ji destê vê rejîma Sûrî giş hatî tên gotin, ji xelkê hatine veşartin û xelkê gi dûr çûne û xelkê gi derketine dervî Sûrî û xelkê penaber bûne û xelkê gi bêguneh jî ê sîvîl ê gi tên kuştin bi vî eslehê kîmawî giş tê de hatine gotin û hatine wesifandin jî. Ev ropar gelkî xurt e û em bi hêvî ne gi wilo enternasyonalek tiştek çêbibe ji bo vî roparî vî karê hanikê bi cî bîne û ev ev cerîmetekî vî rejîmî kirine em bi hêvî ne gi bisekine. Di nav jî de perçak heye ser Kurda jî ser Partiya Îtîhad ser zaroka yê dibêje di 2014 di 2015 de hinkî bi cî anîbû gi zarok sekinandin lê dawîkê bi cî nanî û dîsa heta ana zaroka dibe Eskeriya a wek dibêje a di bin destê xwe de a îcbarî dike yanî ev jî hatî gelekî ser partiya PYD'ê. Baş e mamoste Emran yanî ser beşê taybet bi PYD'ê ku dibêje ew pabendî bi rêkeftinê xwe bi rêkeftinê navdewletî nake, berdewam e di biçekkirina zarokan de. Ta çi radeyê ev raport ku ji rêxistineke navdewletî derketiye wê bikaribe fişarê bixe ser PYD'ê? Bi rastî PYD gerek bi çavekî gelekî bi tirs lê binêre. Ev raporek derdikevin ji van munezematê wek Human Rights Watch wek munezematên dijî sîvîl derdikevin û helbet munezematên dijî hene li wan dinerin û îtîfaqîyatin hene. PYD xwe dibîne wek weke sultakê li halê xwe weke perçakê li halê xwe dibîne ji Sûrîye û xwe wilo dibîne tevgî rejîma Sûrî li erda Kurdistana Sûrîyê jî. Lê em bi hêvî ne gi ev kar bisekine. Bi rastî ev karê zaroka, ev karê gi xorta, ev karê gi em dibînin bê çilo kirine ji serê miletê me nî Kurd û giş ana penaber bûne. Helbet ev giş siyasetên şaş in dikin. Em bi hêvî ne jê vegerin. Bi rastî gi jê venegerin û gi nerînek dilê nerin em dibînin bê tiştin nih çêdibin, tehalufat û kar nih çêdibin. Helbet piştî bîstê vê mehê ne wek berî bîstê vê mehê yê ji ber ku wê gelek tişt çêbin û gi îdara Amerîkî a nih bê. Em dibînin vî tiştî û em bi hêvî ne gi Nerînek xwe bên guhertin, ev cerîmeteke gi zaroka dibin eskeriyê, zarokê kêmî 18 sala dirin eskeriyê ve cerîmeteke û em mixab em bêjin xortê me gişa bar kirine, zarok li wir in ê çêbûn ê hingî mezin bûn ê bûne bûne 14 15 sal wan dibin leşgeriya zorê û veya çikî karkî gelekê ve cerîmeteke bi rastî di heqê zaroka de ye. Baş e mamoste Emran, hûn wekû mafnas û parêzeran ta çi radeyê hûn alîkar in Di belgekirina van binpêkirinan û ta çi radeyê hûn peywendiyên van rêxistinên navdewletî re dikin? Ana ev ev teqrîb nih derketiye hîn me yanî hîn em nih tê dixwînin û em lê nerin ka me çilo bikin. Ji ber ku ev ev teqrîr ankê gelkî girîng e ji me re ge em bidin bi ber dewleta gişa. Helbet em dizanin beşê ê girîng ji me re ê Sûrî ye. Ti dijî hikûmeta Sûrî bî û dijî Cebhet Nesra bî û dijî Cebhet Daiş bî heta û ev karê misilmantî dibin û helbet di nav wan jî di perçê Kurdî dijî ev Partiya Îtîhadê divê em ji war mektûbkê bişînin xweşik li pêşiya we jî bi riya şaşa wer jî em dibêjin divê ji van karê xwe vegerin divê vegerin em zanin wek mevnas em zanin bê herb wek dibêje qanûn lê tune em zanin pê ev ev karê hanikê yanî zehmetê bê kirin lê Li perçê Kurdistana Sûrî karin aram bikin, karin hinkî bisekinînin ji ber ku tiştekî taybetî cem me heye. Partiya Îtîhad xwe dibîne ew tenê li mentiqeyê nahêl kesek qewetekê xeyrî wê çêbibe. Fe mesûliya mezin ser pişta wê yî ew ra civî barî divê ew bisekinîne. Em ê vê mektûbê bigihînin wan û em bigihînin dewletê dijî êl cem xwe û em ê ciwar bêjin bê inu divê ev kar bisekine ya na jî wê Partiya a Îtîhad wê ew tehmûla vî karê xwe bidûrakê û tiştêk li ser wê çê bidûrakê. Belê gelekî spas ji Barîsê parêzer û mafnas Umran Mensûr tu li gel me bû spas ji bo tevlîbûna te.